ev keştiye ku li ser behra wanê rêwetiyê dike, peyvirekê wê ya taybet heye. Ew ne tenê bo rêwetiyê di heman demî de ew wek pirtûxana jinan jî xizmet dide. Jinên ku li vê keştiyê siwar dibin, dê hem di nava vê xweşikbûna xwezayê de pirtûk bixwînin, hem jî dê bi vê rêwetiyê cih û warên dîrokî û deverên xweşik yên derdorê behra wanê bibînin. Toplumda özellikle kadının kültürel Em dixwazin di nava civakê de bi taybet jî di aliyê çandî, aborî, zanistî û hemû aliyan de alîkariya jinan bikin ku ew bikarin xwe pêş bixin. Ev keştî jî yek ji wan xizmeta ye. Dibe ku nehe li wanê hejmarek zêde jin derfet nedîtibin ku li behra wanê keştiyekê siwar bibin. Armanca me yek ji ev bû ku em jinan kêm jî be ji nava malê derbixin û pêşiya wê vekin. Keştiya pirtûkxanan jinan bi beşdarbûna hejmarek saziyên sivîl û partiyên siyasî hat vekirin. Jinên ku li keştîgeha bajarokê Artemitê Wanê siwar bûyî, ber bi qeleha Wanê rêketin. Ji ev qate hem pirtûkxane ye hem jî jin yani em bêjin bêpere wê bên vê derê wekî em bêjin pirtûkxaneyekî gerok wê bigere û jin hem li vê derê demê xwe dê dema xwe derbas bikin hem jî li vê derê dê bixwînin binivîsin û dîroka xwe lêkolîn bikin. Nivîskar Dîba Keskinê jî helbestek ji pirtûka xwe bo jinan xwand. Di behra çavên kalekî da dixwînin dîroka şikestînê. Çavên dibin ba û fîzana sî û sê gulan da çilmisî, di ax û tofana zîlanê da xeniqîn. Bajarvana Wanê Neslihan Şedal dibêje ku dema bajarvanî dibin rêveberiya Qayûm da bû, ev keştî tinê ji bo pêşwazîkirina karbidestên paya bilindên dewletê dihate karanîn. Me jî got wekî cihekî protokolê ne zêdetir ji bo jinan wekî bigihêjin dîroka xwe, bigihêjin zanîn û zanebûna xwe me ji ber wê yekê ev derekire pirtûkxaneya jinan. Di pirtûkxanê da pirtûkên jinan yên wekî edebiyat, dîrok û her wiha hene, pirtûkên ku bi zimanê Kurdî û Tirkî di vê keştiyê de benda xuneran e. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.